Em wek rêxistina Zaxoya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye ji duhê ve em agahdar in em ji ber pêşwaziya hevalekî me têkoşer Elaedîn Hemam bikin. Elaedîn Hemam xelkê me yên devera Kobanê ye. Kesekî kesayetîk bû ji piçûkaya xwe ve têkilî rêzên tevgera siyasî bûye. Îro wek endamekî bilind di rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye de û em bi navê rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye jî hatina Encumena Niştimanî Kurdî dikin. Vî erkê giring rabîn û rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê ya Hewlêrê û domîz û dorûberên wê Ev erkekî me netewî ye û erkekî me yê hizbî ye jî ku em pêşwaziya têkoşerên wek hevalên xwe Elaedîn Hindî ku dîrokek tev xebat û têkoşeriyê de derbas kirî û em spasiya kesên li vir amade bîn, hazir bîn vê pêşwaziyê de û nêzîk wê cinazê hevalê me Elaedîn Hemam bikê. Li nav destê me em ê vê cenazeyê bi emanet rakin li pêşabîrê û xelkên me yên Dêrikê gor agahiyên gahên me wê pêşwaziya cenazeyê Mamosta Elaedîn Hemam bikin heta bikê cihê wî û teslîmê axê bikin.